Iqbal ew jî ser merûf in. Tamam ew dibêjin nanê şêrîn. Iqbal gelekî ser in û nanekî senewî binda vê mehê ne. Roj her roj jî ev nan dadikeve. Iqbal ekter jî ser kinafên qiştan in, şebiyat in, helayib cibn in û ser huliyatan ekter jî ser mexşûşên in. Gelek iqbal ser wan hene. Hîdrojiyê de em giş nas dikin meselen marûk û qetayîf in. Bil ekter jî marûk e taban. Berî tora bi saetkê herb çêdibin ser marûkan bînin em li vir in em bînin yanî û taban marûk in gelkî xweş in. Ke helwiyatê bi şekil am xweş in û marûkê jî bi şekil xas di rojiyê de yanî. Kulîçe bi şekil am yanî 90 bil miyê ew jî bûyî cahil. Devê.